Gilavêj êk ji wan jina ye ku rojane bi destên xwe nanê jiyanê bo zarokên xwe bi dest ve diînit. Dibêjît hemî dergeh li hemberî jinê divekirîne da ku tê de şiyanên xwe bînite pêş û çavê wan li ber destê kesê nemînit. Û her dîsan dibêjît karê min dibîte palder ji bo gelek jinên dîtir di vî civakî de. Û armanca min ya serekî jî her ev e bî. Yanî min pê baş bî ku ez karekî bikim ew kare bibit nimûne ku êdî jin ji kara netirsin. Yanî nebêje ti şiyanên min danîne. Çimkû ev tiştekê ne dirist e. Yanî her karekê mirov bikit û xwe fêr bikit dê li goreyê şiyanên xwe kara hilbijêrit. Berpirsê Sendîka Kirêkaran didete xuya kirin ku gilavê ji bûye nimûna gelek jinên bajêrê Zaxo ji ber ku eşîrgeriyê rêk li hember karkirina jinê nedaye. Ekîd eger afret vê vê pêngavê bavêjit dê pitir çavlêkirin êd kirinê. Em belkî di wextî de gelek gelek kêm bî tu bibînî afretekî li kompanyekê an kargehekê şûl dikin. Piç piçe ev ev delîve peyda bîn û xelkekê şiya biçitit nav vî babetî de an kê afret hebîn şiyana vî barî de şûl bikin û çavlêker zehf bîn. Bawer bike di wextî de em em lê digeran heta me çar afret peyda dikirin biçin li kargehekê yan kompanyekê şûl bikin bes vê gavê bilekis yanî em em rabên vê gavê eger em nava tomar bikîn û kompanya û kargeha an cihêtkarî kirêkarê afret bibin îhtîmale bi rêjekî êkcar berfireh îhtîmale heta 500 kirêkara dê ên navê xwe tomar kin de em li cihê wana damezrîn. Jin bi degmen dihête dîtin di nava civakê kurdî de, bi taybetî li başûrê Kurdistanê, ku xwediya xwe û karekê serbixwe bît. Lewran Gilaviş dihête naskirin bi xwedana îradeyeka bihêz li bajêrê Zaxo. Bo demê çend sala ye bi vekirina dukaneka masiyan debara xwe û zarokên xwe pê dibîte ser. Zêrevan Gulî, Badînan. Ez Zaxo.